Bi dengekî Efrînî yê tijî vîn û evîn Mîrva distire. Dengê wê yê zaroketî li her derê deng vedide. Mîrva Heyder zarokeke 11 salî ye ji derbederên Efrînê ye. Ev bû çar sal dest bi stranbêjiyê kiriye ku roja îro di nav xelkê xwe de û li ser sosyal medya navdar bûye. Qenetê min ji 2022,000 mutabi'e ser Instagram û pê re me hez kir em ser mewaqe tewasul îctîmaî giya dest pê bikin mesela me Facebook kir me YouTube kir û axir jî bê fetra ke em ser TikTok jî dişixulin niha teqrîben ser YouTube 2500 mutabi'înê me hene ser Facebook 5000 e ser TikTok 12,000 e û erê nizam 14 12 nizam. Tevî şert û mercên derbederî li gel dijwarî û zehmetiya nebûna stûdyoyan li herêmê, Mîrva karibû yekemîn vîdeoklîba xwe yê bi navê Çavkilê tomar bike û kar dike ku di paşerojê de hin klîbên din tomar bike. Yanî stran bi xwe ê mamoste Seyda Pirînçek e û şirketê Ak Media min re derxist ew li bi xwe li Tirkiyê tê. Û me re musîqa çêkirin û me jî li Kobanê me tescîl kir li cem vîdeosaz. Me li derê klîp çêkir û tescîl jî teban me li çandê kir. Û me klîp çêkir û me li çandê jî teswîr kir cî turasî û teban min cî turasî de hez kir ev bêm leno ez jî pir turas hez dikim û malbatê min jî turas hez dike. Malbata Mêrva yê ku di piştgiriya wê de rola herî mezin dilîzin, alîkariya wê dikin da ku stranan bilîze û jê re derfetên afirîneriyê û stranbêjiyê peyda dikin. Ki stranên folklorî, stranên kevn filan carna me jê re yaze dikin li malê. Tabî em her roj yanî şev şev em rû dirin ez û wê va meselen carna tembîrê ez vê re dibim alîkar carna meselen gotinê strana Ez zû defa tembîrê ew dikim yanê sema cem e çikî heye ez karim meselen temîz bikim min û ku derê di cîkî de şaş dibê filan dibê hewa yanê vê tiştna. Wekî din meselen di alî alîkariyê de derdikevine taban sahubat in û stûdyoya tune ne filan tiştî tescîl me tescîl tune em derdikevine bera vê dera meselen vîdyoya te ji we re çêdikim teswîr dikim. Çawa ez hêvî dikim baş bin, ez vê stranê diyarî we dikim. Mêrva hunermenda zarok tevî temenê xwe yê biçûk jî di wê baweriyê de ye ku muzîk bi ziman û neteweyan ranawiste. Loma ew dixwaze bi hemî zimanan stranan bêje û bibe hunermendeke navnetewî. Hêviyê min ino ez bibim dengê yanî dengê miletgî û bi kurmancî û bi erebî û bi îngilîzî bi tirkî ez bibim dengê her kesekî yanî bi luxeta îman dikê. Yanî ez ne li kurmancî tenê bêjim ez tirkî bêjim, îngilîzî bêjim, erebî bêjim ne bes kurmancî û teban di xwendinê de jî ez dixwazim bi doktor bim, doktor doktora nîsaeyê. Mêrva ku bi stranên Cemîl Horo û Eyşe Şanê bandor bûye, hêvî dike ku vegere Efrînê û di bin siyê darên zeytûnê de stranan bêje û xeyala bavê xwe yê ku bibe dengê Efrîniyan bi pêk bîne. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, bajarê Reqayê.